سەرۆک وەزیرên عێراقی ڕادگەهێنیت مووسڵ بێ تەمامی هاتە دوورپێچکردن و پێشبینی دەهێتەکردن ji berî دوماhiya ev sala temamiya bajarî ji tîrostên Daişê bêhête paqijkirin û sebaret pêştevanîkirina Amerîka ebadî got. Çavarê dihêtekirin îdara nû ya Donald Trumpî piştevaniyeka bihêz ji bo Iraqê biket, nexasime di şerê dijî tîrorê de. Heydar Ebadî serok wezîrên Iraqê li dîdarekê de digel ajansa Associated Press ragihand kontrolkirina Mosulê ev sala bi dumahîk bêt. Serbarî wê çendê ku operasyona bilez birêve naçêt belê hêzên Emniyayê roberekê zoriyê bajarî kontrol kiriye û sebaret pêşelkariyên grûpên çekdariyên li dijî welatî. Medenî Ebadî got pêşelkariyên hatîne kirin û piraniya wan bi sizaya xwe li Sêderadanê gihiştîne û vekolîn berdewam in. Sebaret bi encamdana pêşelkariyan beramber welatiyan û sebaret peywendiyê di navbera Iraqê û Amerîka Heydar Ebadî ragihand peywendiyê di navbera her du welatan de giring e. Lewma çavarê hêtekirin îdara nû ya Washington piştevaniya Iraqê bikin lê rûy bi rûyîbûna tîrorê de û her duî biyavî de wezîrê beravaniya Amerîka tekîd kir Daeş li Mosul bi dumahîk hatiye û amaje bi wê çendê kir ku hêzên Iraqê li şerî li dijî wêrê xirava destkeftiyên giring bi dest veînayîne. Ashton Carter wezîrê beravaniya Amerîka di Kongreykê Rojnamevanî de hevpişt da digel Jean-Yves Le Drian wezîrê beravaniya Fransa sebaret şerî rûypirîbûna Daeş û wan pişreviyên nûke li operasyona dijî rêxirava tîroristiyan bi dest veînayîne. Carter diyar kir ku hêzên Iraqê bi piştevaniya hevpeymaniyan nîvdewletî dijî Daişê li şeran de destkeftî bi dest veînayîne û giringî pêdaye û pesna rolê Fransa kir dê şerî li dijî Daeş de û piştgirî di hevpeymaniya nîvdewletî de. Herwesan Carter got rojên Daeş li Mosul bi dumahîk hatîne û li hemî layekî ve fişarên zor ketîne ser milên wan. Li Mosul hêzên emniyên Iraqê bi hevkariya Amerîka û Fransa û endamên dîyên hevpeymaniyan nîvdewletî nêzik ji veqetiyana bajarî û berdewam ji pêşveçûna beref nav bajarê Mosul.